Tamam min hal ser rûpelê ne. Erê. Belê birayê Cemîl, tu bi xêr hatî birayê Cemîl. Xwedê ji we razî be, Xwedê xêr û xweşiyê bide we birê min. Em îro em ê derkevin ser beşê zendî ji ber em dixwazin bidin famkirin mirovê mesîhî kina mesîhî dikarê bibe mesîhî yan jî kê em bêjin mirovê mesîhî çawa yanî jiyana xwe derbas dike yanî mirovekî em bêjin gelek mirova yanî daye famkirin ku mesîhî wek em bêjin ji wan were ku mesîhî diyaneta yan jî kê bawer ku mesîhî ji dayik ve çêdibin. Dixwazin îro vî tiştî şêrove bikin em bîn ser ziman ji bo hemû temaşevan mirovê ku li me guhdar bikin em bidin famkirin gelo mesîhî kina çima mesîhî îro bi şaşitî hatine naskirin. Yanî gelek cara em dibihîzin gelek tiştê got ser mesîhiyetê yani ser baweriya İsa Mesîh gelek tiştê şaş hatina em bêjin famkirin. Mirovê dinyayê ji wan were ku mesîhî diyaneta û yani mîna hemû diyanetê dijî kî fikra wan dikin ku mesîhiyet tek diyaneteka ji bo rûyekî jî kê dixwazin îro şîrove bikin gelo mesîhiyet çi ye bi rastiya mesîhiyetê mesîhî yani îro çi tin gelekî dikin famkirin em bêjin weka mîna mirov em bêjin wek dibêjin mesîhî suryanîna mesîhî aramîna yan jî em bêjin ev ê navê wan çi ne em bêjin aşûrî yan jî keldanî ew bes gelo esasê mesîhiyetê çi ye? Pirtûka pîroz Încîl ser mesîhiyet çi dibêjî? Dixwazin îro vî tiştî em bidin famkirin. Ber wekî jî kê min dixwast got vî tiştî îro şîrove bike ber miletê me Kurd jî kê gelek tişta ji va tişta hê rastî fêr nebûya. Ji wan were wexta ku hûn werin Mesîh qebûl bikin diyanetê qebûl bikin yan jî kê ew ketine diyanetê. Ji ber wê kê dixwazin ku va tişta em bînin ser ziman birayê Cemîl. Destpêkê de karê xwe bidin dixwaze birayê Cemîl Erê. Erê ez navê min Cemîl ez ji eslê xwe Şirnexim ji gundên Şirnexê me. Emrê min 74 e ez zewicî me û 9 zarokên min hene şikir ji Xwedan re Xwedan yê we hemûyan pîroz bike û 9 neviyên min jî hene. Û şikir ji Xwedan re ev 52 sal e Xwedan ez dîtim ne ez wî geriyam mîna ku ew bi xwe dibêje ne we ez hilbijartim lê min hûn hilbijartin û min ji we hez kir. Ez şikir jê re dikim ev 52 sal e wî ez li min geriya ez yekî windabûyî bîm li min geriya ez dîtim û ez kirim bijartiyê xwe ez xistim nav keriyê xwe û rehma xwe li min kir. Û em dikarin li gor ku birê me Elî pirs kir îro li ser mesîhîtiyê çend payvan bêjin ji xwe bingehê her tiştî em dizanin payva Xwedê ye. Pêşî ez dixwazim ji hemû temaşevanên me re bêjim hûn bi xêr hatin em bi hezkirin û dilovaniya Xwedan we pêşwazî dikin û ji we hemûyan hez dikin. Rastî jî eger me ji we hez nekira me nedixwast em tiştî weha ji we re şirove bikin. Lê bi rastî ev hemû ji hezkirina Xwedê tê. Vê bizanin em ji hemû mirovan hez dikin û em rêza wan digirin û daxwaza me ev e ku mîna ku di payva Xwedê de nivîsandiye û dibêje Xwedê bi xwe naxwaze tu kes winda bibe, naxwaze tu mirov winda bibin, lê ew dixwaze hemû bên zanîna rastiyê û xilas bibin. Yanî rizgar bibin, bibin wêrisên padîşahiya ezmanan. Yani jiyana wan a herheyî hebe. Erê niha em dikarin kerem ke birê min. Birê Cemîl, yanî yo ku niha min di destpêkê de got gelek xelk hene dibêjin dibê yanî mirovê mesîhî ji dayika xwe bê mesîhî. Yanî bes pirtûka pîroz ser vî çi çi dibêje yanî mesîhiyet diyanet e yan jî kê çi mesîhiyet çi ye yan jî kê diyanet e. Îro min dibînin ku xelkê xelkê bisilman dayika xwe çi bê yanî ku bêjin ji dayika xwe dibêje ev bisilman e. Yan jî kê xelkê me êzidî dibêje ji dayika xwe ew êzidî çêbû. Bes ya mesîhiya gelo ev jî kê Gelkî xelkê me Suryanî ye, yan jî xelkê me yî em bêjin Aşûrî ew dibêjin em ji dayika xwe em wexta em çêbin em Mesîhî çêbin. Ev tişt pirtûka pîroz ser vî tiştî çi dibêje? Mirov karê ji dayika xwe bawervan çêbin yan jî kê bawervan yan jî kê diyaneta. Yanî wexta ku ji dayika xwe çêbin bawervan çêbê yan jî kê diyanetê çêbê. Diyanet çi ye? Em dixwazim tu pirsyar bikî Mesîh çi ye? Çi ferqa Mesîha û çi ferqa diyaneta ye? Erê, niha em ê li ser wê yekê bipayivin. Mesîhîtî çi ye û diyanetên dinyayê çi ne? Erê. Hûn dizanin heçî diyanetên dinyayê ne, diyanetên dinyayê hê ji roja mirov hatin ser dinyayê û heta niha wan bi xwe li gor bîr û baweriyên xwe ji xwe re diyanet çêkirin heta wî demê ku Şerîeta Mûsa pêxember hat û hingê em dibînin gelê Îsraêl li gor şerîetê dijiyan. Ew diyanet bû yanî ew jî temam gelê Xwedê bûn, hingê qanûn wisa bû lê em dikarin bêjin ew jî diyanet bû û diyanetê hemû mirovan hebû. Û pirsa te ya pêşî ya te got ma xel ji dayika xwe mesîhî çêdibin an ji dayika xwe misilman çêdibin? Ez ne di vê bîr û baweriyê de me ti kes ji dayika xwe ne misilman çêdibe, ne êzîdî çêdibe, ne mesîhî çêdibe. Her kes pêşî ji dayika xwe bi tenê mirov çêdibe. Em hemû mirov in û Xudan dema mirov efirand, Xudan daxwaza wî ya ezad Dayê yanî azadiya hilbijartinê da wî ew çawa bixwaze wisa ji xwe re hilbijêre û her mirov dema ji dayika xwe çêdibe pêşî miroveke bebeke biçûk e zarok e mirov e û dema mezin dibe derfeta wî heye ji xwe re çi hilbijêre ew dikare hilbijêre. Bixwaze ew ê misilmantiyê hilbijêre, bixwaze ew ê êzîdîtiyê hilbijêre û bixwaze ew ê mesîhîtiyê hilbijêre an jî wê bûdîstiyê hilbijêre. Lê ji ber ku mixabin, ji ber ku ev yek wisa ketiye serê mirovan û dêwbav ji we re dibêjin û bandora mirovan li ser hevûdu heye, Misilman ji wan re ji zarokên xwe re û ji hevûdu re dibêjin tu misilman hatiyî dinyayê, dêwbavê te misilman in, tu mecbûr î misilman bî. Lê ev ne rast e. Yên mesîhî jî mesela bi nav em bêjin gelek mirov mesela îro ez bêjim ez yekî mesîhî me yanî ez ez bi rastî jî ez baweriya xwe mesîh tînim ez mesîhî me. Lê zarokên min Ji ber ku ez mesîhî me, ew mesîhî nayên dinyayê, ew dîsa mirov in, ew bixwazin çi bixwazin wê bêjin em baweriya xwe bi Mesîh naynin û bixwazin wê bawer bikin. Niha em ê ji Encîlê cihekê bixwînin û em ê bên ser vê mijarê. Yanî pêşî her tişt. Brecem, yanî mirov Ku gava ku çêbê dibêjê mirov çêbê. Diyanet ev diyaneta xelkê ji xwe re kirî hed û sed ji bo yî dibêjin mirov ku çêbê yanî ji dayika xwe dibê tu bûyî filan kes û bêvan kes tu çêbûyî. Yanî wek ku mesela got dibêjê pirtûka pîroz Adem wexta Xwedê Adem çêkir diyaneta Adem hebû. Diyaneta Adem nebû bi tenê Xwedê jê re got yanî we jê re got ez Xudanê te ez efrandarê te me. Min tu danî di vî baxçî de, di vî baxçê xweş de, tenê ez emirkê datînim ber te, tu li gor daxwaza xwe, li gor daxwaza xwe ya azad, tu ya min bike. Yanî diyanet û filan nebûn. Belê, belê. Diyanet hingê nebû. Lê em dibînin mirovan, mirov bi xwe, ez dixwazim belkî piçekê vê yekê jî şirove bikim. Ew dara ku Xwedê li mirovan qedexe kiribû navê wê çi bû? Binêre pir tiştekî bi rastî jî balkêş e. Navê darê mesela hin belkî difikirin dibêjin dara sêvê bû. Belkî hin dibêjin dara nizanim hilyê bû, dara hirmiyê bû ya karçînê bû, nizaya çi bû. Ew dar navê darê bi xwe binêrin çi ye. Tiştekî pir pir balkêş e û Xwedê ev yek ji min re bi vî awayî şirove kir. Li wê derê dibêje Ji dara zanîna qencî û xirabiyê nexwin. Roja ku hûn ji vê darê bixwin hûn ê bimirin. Binêre. Û ew dar em dibînin mirov, çaxê mirov hatin yanî tên dinyayê û dixwazin tiştekê hîn bibin. Çi hîn yanî çi Qanûn heye ku qencî û xirabî nîşanî wan da. Ji ber ku ev di fikrê mirovan de bû, mirova dixwest wan bi xwe, bi kirinên xwe, bi hêza xwe, bi her bi rastdariya xwe û bi qenciyên xwe tiştekê bikin, li Xwedê xweş bên û xilas bibin. Lê belê Xwedê got bila hûn bi vê yekê nikarin xilas bibin. Çaxê hûn bikevin pay vê bîr û baweriyê hûn ê bimirin. Ji lew re ez dixwazim bêjim hemû dîn û diyanet li gor xwe ji xwe re qanûnekê, şerîetekê çêdikin, dibêjin em ê bi vê yekê bi kirinên xwe xilas bibin. Ji xwe ferqa mesîhîtiyê û ferqa dîn û diyanetên dinyayê ev e. Heçî dîn û diyanetên dinyayê ne, mixabin mirov hatine em çi bêjin ketine pay van dîn û diyanetan, ew dibêjin em ê bi kirinên xwe, bi qenciya xwe, bi rastdariya xwe yanî bi selaha xwe em ê xilas bibin. Lê li ba Xwedê Ti kes nikare bi vê yekê xilas bibe, rastdarî û selah û qenciyê ti mirovî têra wî nakin ku ew xilas bibe û bikeve padîşahiya ezmanan heta hetayê tê de bijî. Lê Mesîhîtî em bi çi xilas dibin? Mizgîniya ku di Mesîhîtiyê de, di Încîlê de ji me re tê dayîn çi ye? Dibêje, Hûn Bi riya baweriyê kerema Xwedê xilas bûne. Ferq ev e. Heçî îşê yanî karên dîn û diyanetan e mirov bi xwe dikin. Mirov dikare çi bike? Gelo ez dikarim çi bidim xwe? Gelo ez dikarim çawa ez dikarim bibim wêrisê padîşahiya ezmanan? Hemû ev kirinên mirovan mixabin mirov dikin bi wan diwastin, mîna Xwedanê me Îsa Mesîh ji Fêrisiyan re, ji dîn ji dîndarê Cihûyan re got ku hûn barên giran ên ku hilgirtina we pir zehmet e girê didin datînin ser pişta mirovan û hûn bi tiliya xwe ya biçûk jî alîkariya wan nakin. Dîn û diyanet vê yekê dikin. Lê Mesîh çi dibêje? Gazî mirovan dike û dibêje, Hemû yên westiyayî û bargiran werin ba min, ez ê rehetiyê bidim we. Nîrê min deynin ser stûyê xwe û ji min hîn bibin, ji ber ku ez dilnerm û nefsbiçûk im û hûn ê li ba min rehetiyê ji canê xwe re bibînin. Heçî bixwaze vê hijmarê bixwîne, Encîla Mata deriyê yazdehan û hijmara 27 û 28an û pê ve. Û niha em dixwazin bên ser Mesîhîtî çawa ye. Te dît niha me behsa çi kir? Me got hemû dîn û diyanetên dinyayê her kes li gor xwe qanûnek, şerîetek ji xwe re çêkiriye û dixwazin kirinên xwe xilas bibin. Lê mixabin di Encîlê de dibêje ti kes bi kirinên şerîetê li ber Xwedê rastdar nayê hesabkirin yanî ti kes bi kirinên şerîetê xilas nabe Tenê bi kerema Xwedê ye. Dema em dibêjin kerema Xwedê, dema yek bi rastî jî bi kerema Xwedê xilas dibe û wek ku Encîl dibêje baweriya xwe tîne û xilas dibe, jiyana wî tê guhertin, di jiyana wî de ruh heye, di jiyana wî de hezkirin heye, di jiyana wî de şahî heye, di jiyana wî de dilê wî de aştî heye, Di jiyana wî de bexişandin heye. Çima bexişandin heye? Ji ber ku ew bi xwe hatiye bexişandin. Lê dîn û diyanetên dinyayê nikarin vê tiştê bikin. Dîn û diyanetên dinyayê zup û ziwan e, tu çiqa dikevî pay wan, Tu çiqa qanûnên wa tînîn cih, tu pitir diwastî û rojek tê, erê belkî tu belkî tu hestên xwe yên yên dîndariyê, yên dîn û diyanetê piçekê têr dikî, lê dilê te nerehet e, şahî tune, zip û ziwa ye. Ji bo vê yekê niha em ê çend hejmaran ji Încîlê bixwînin û bibînin ku mirov çawa dikare bibe Mesîhî. Bey Cemîl, Bey Cemîl, li min bibûre. Me dîn em bêjin hene wek mîna niha ev qat bêjin dêra Katolîk yan jî kê em bêjin dêra em bêjin gelek de babet hene yanî di vir de de ji hev di cude ne. Gelek di bawer dikin ku ev mesîhiyê rasteqîn ev in yanî ev in ê ku em bêjin wek papst wek vî papayê ku xwe kirî ji dêva Xwedê ser kursiyekî zêr rûniştiye Romê gelek ji wan were ew rêberê mesîhiya ye. Gelo ev tişt rast e? Ev çêdibe ku mesîhî bidin pey wî zilamî yan jî ki rêberê me kî ye? Erê, bi rastî ez ez di wê bîr û baweriyê de me ku ew rê ne rast e. Pêşî ez vê bêjim, em rexna li tu kesî nakin. Kî çawa bixwaze dikare bawer bike, kî çawa bixwaze dikare ji xwe re ew bi xwe hilbijêre. Lê belê li gora Encîlê, li gor ku em Encîlê, payva Xwedê dixwînin û jê hîn dibin, Ew yeka ku mirov em bêjin yekî mîna Papa dikin serokê xwe, ev ne rast e. Li gora Encîlê ne rast e. Ne li gor bîr û baweriya me, li gor Encîlê ne rast e. Û tu caran mirovek nikare bibe bibe serwerê hemû mirovan ku wan bibe ba Xwedê. Mesîhê me çi dibêje? Dibêje rê, rastî û jiyan ez im. Ne bi destê min be ti kes nikare here ba bav Xwedê. Ji bo vê yekê ev dîn û diyanetên dinyayê mecbûr in ji xwe re ji ber ku têkiliya wa bi Xwedayê zindî re, Xudan Îsa Mesîh ê ku xilaskarê dinyayê ji bo hemû mirovan xilasî pêk aniye bi wî re nikarin têkiliyê danin, mecbûr dibin ji xwe re mirovekî ku bi çava bên bê dîtin, bikaribin herin ba wî pê re bipeyivin, ji xwe re yekî hildibijêrin û gomana wan ew e, ew mirov wê li ber Xwedê mehdervaniyê ji wan re bike û wê wan bibe wê wan xilas bike, bibe padîşahiya ezmanan. Lê di Encîlê de em dibînin dibêje, di karê şandiya deriyê çaran de dibêje, Di bin ezmanan de û di nav mirovan de navek din ji me re nehatiye dayîn ku em bikaribin pê xilas bibin ji bilî navê Îsa Mesîh. Ew e xilaskar. Ji bo wê yekê me niha çi got? Me got dîn û diyanet nikarin mirova xilas bikin û heçî em bêjin papatiye, katolîktiye û heçî em bêjin ev dîn û diyanetê din in, Bi rastî jî mirov bi riya wan erê gelek mirov hene belkî haya wan jê tune ku ew çi dikin. Belkî mîna zarokan bawer dikin Xudan wê gelek mirovan wisa mîna zarokan bawer dikin wê xilas bibin. Ev ema ev ne ev ne standart e. Ev ne standarta rastiya Xwedê ye. Ji bo vê yekê me çi got pêşî me got tu kes Ji dayika xwe mesîhî nayê, ji dayika xwe mirovek tê û lazim e piştre ji xwe re hilbijêre. Niha ez dixwazim çend ayetan çend ayetan ji Encîlê bixwînim. Ji Encîla Yohena çend ayetan ji Encîla Yohena bixwînim û em ê bibînin ku mirov Çaxê ji dayika xwe çêdibe dibe mesîhî an lazim e ji cihek din çêbe. Hingê em ê vê bibînin me çi got me got eger tiştê em bêjin em li gor hişê xwe bêjin vale ye pûç e ne wisa. Lê eger payva Xwedê bêje payva Xwedê rast e û payva Xwedê Xudanê me Îsa Mesîh dibêje erd û ezman wê derbas bibe lê payvên min derbas nabin, hemû jî wê bên cih. Û em ji tevahiya dilê xwe ji Xudan dixwazin ku Xudanê me bi xwe hişê temaşevan û guhdarên me ew bi xwe veke û ew bi xwe rastiya xwe bi rêberiya Ruhê xwe yê pîroz rastiya xwe bixe dilê wan. Me gava dî çi got? Me got. Heta bi demê şerîetê mirovan dîsa ji xwe re dîn û diyanetên wa, urf û adetên wa hebûn, belkî ji xwe re navin hina dikirin, ji xwe re dikirin xwedanûk felan. Lê dema şerîeta Mûsa hat, gelê Îsraêl gor şerîetê dijiya û gelê Îsraêl qewmê Xwedê dihat naskirin, gelê Xwedê yê bijartî dihat naskirin û armanca Xwedê jî ew bû bi rêberiya şerîetê nîşanî mirova bide ku ew nikarin bi şerîetê xilas bibin û bi rastî jî mirov hemû jî di bin şerîetê de pir pir westiya bûn. Û çi dibêje di payva Xwedê de dibêje dema wext temam bû Xwedê kurê xwe di bin şerîetê de ji jinê çêbûyî anî dinyayê da ku mirovan xilas bike. Û niha em ê binêrin, em ê binêrin Xudan dema hat pêşî hat ba gelê xwe yê hilbijartî. Lê gelê wî yê hilbijartî çi kin? Niha ez ê çend hejmaran bixwînim û em ê guhdarî bikin, binêrin peyva Xwedê çi dibêje. Niha Encîla Metta deriyê yekê ji hejmara nehan heta ya sêzdehan ez ê bixwînim pêşî. Encîla, pardon, Encîla Yohenna. Encîla Yohenna deriyê yekê ji hejmara nehan heta ya sêzdehan. Ew bi xwe pardon he ronahiya rastîn ew ê ku hemû mirovan ronahî dike dihat dinyayê. Ew li dinyayê bû û dinya bi wî efirî. Lê dinyayê ew nas nekir. Ew hat mala xwe yanî hat nav gelê xwe. Lê gelê wî ew qebûl nekir. Lê hemûyên ku ew qebûl kirin û bawerî bi navê wî anîn, wî desthilatî da wan ku bibin zarokên Xwedê. Ew ne ji xwînê, ne ji xwestina bedenê û ne jî ji xwestina mirov çêbûn. Lê ew ji Xwedê çêbûn. Mesîhîtî bi vê yekê dest pê dike birê min ê delal û hemû temaşevanên me yên hêja. Mesîhîtî bi vê yekê dest pê dike. Vê derê me çi got pêşî me got her kesê ku ji dayika xwe çêdibe an mesîhî an êzîdî an misilman nayê dinyayê. Ew mirovek tê dinyayê, mirovekî ku Xwedê ew ezad efirandiye. Û li vê derê me çi dît? Pêşî me got Xudanê me Îsa Mesîh li vê de em dibînin dibêje hat ew bi xwe ronahiya dinyayê bû. Dinya bi xwe bi wî efiriye, wî dinya efirandiye, ew hat dinyayê, hat nav gelê xwe yê Îsraêl yê hilbijartî. Lê gelê wî yê Îsraêl ew qebûl nekir. Û piştre çi çêbû? Dibêje lêbelê her kesê ku ew qebûl kir û bawerî bi navê wî anî, tu dixwazî bila ji çi miletê dinyayê be bila ew be, kî be bila ew be, jin be, mêr be, kî be bila ew be, dema Xudan Îsa Mesîh qebûl bike û baweriyê bi navê wî bîne, hingê dibe Mesîhî û hingê Xudan desthilatiyê dide wî ku bibe zarokê Xwedê. Yanî yanî mirov ji dayika xwe Mesîhî çênabe. Yanî ev di pirtûka pîroz de Mirov ji dayika xwe mirov çêdibe. Di pirtûka pîroz de yanî nine ku dibêje mirov ji dayika xwe Mesîhî çêbû. Pirtûka pîroz wisa nabêje, pirtûka pîroz tu zanî vê dibêje, ji bo ên ku em bêjin dêwbavê wa bi rastî jî mesîhî bin, mesîhiyê rastîn bin, ên ku wek me li vê derê xwend, bawerî bi Mesîh anibin, ew qebûl kiribin û wan desthilatî ji Xudan standibe û bo bin zarokên Xwedê ji nû ve çêbûbin, wek niha me li vir xwend ne ji xwînê, me li vê derê dibêje ne ji xwînê, ne ji daxwaza mirov çênebûn, ew ew ji Xwedê çêbûn, ji ruhê Xwedê çêbûn. Yên ku. Wisa mesîhiyê rastîn bin û zarokên we dema tên dinyayê ev şansa we heye. Tu zanî yanî ev ev em bêjin ewa wan heye ev derfeta wan heye ji dêwbavê xwe bibihîsin û mesîhîtiyê eger mîna ku ji dêwbavê xwe û ji payva Xwedê bihîstine qebûl bikin, di wê bîr û baweriyê de mezin bibin, derfeta wan heye ku dema bikaribin fêhm bikin bibin em bêjin hefter salî 10 salî bawer bikin û bibin mesîhiyên rastîn û ew jî ji nû ve çêbin, ew jî ji Xwedê çêbin, bibin mesîhî. Ev derfeta wan heye, ev şansa wan heye. Lê belê nayê wê wateyê her mirovê ku ji dêwbavekî mesîhî çêbe eseh wê bibe mesîhî. Îlla eseh lazim e ew bi xwe bi zanîn, bi zanistî, bi daxwaza xwe mesîhîtiyê hilbijêre. Yani çawa mirov dibê, çawa mirov yani karê em bêjin wexta ku mirov tê baweriyê ne diyanetê qebûl dike, nabê katolîk, nabê evangelîk, nabê protestant, nabê ev tişt. Dibê çi yani dibê çi wexta ku mirov Mesîh qebûl dike. Ew xwend diyanet bi mirov hinane belkî fam kirin dibê ew bûye weka mîna gotin digo ew ê hefilek bes dibûye fileh. Ev tişt pirtûka pîroz de nina, yani pirtûka pîroz nabêje vî tiştî. Çi dibêje Meta da 28 bê her nef heme edaletê dinyayê mizgîniyê bidin wan. Mizgînî çi ye? Mizgîniyê bidin wan. Mizgînî yo Mesîh xwe ji bo mirovê dinyayê teva xwe qurban kir, hatiye me xilas bike, ji bo heme mirovê bawer bike, bi navê bav û kur rihê pîroz were îmadekirin û Xweda Mesîh got herin hemiçka ev gotinê ku min ji wer gotina wan hîn û fêr bikin ji bo ew jî kê bigihîn jiyana ebedî. Yanî mesîhîtî ne diyanet ew ku me li vê dê fêm kirin. Mesîhîtî çi bê mesîhî mirov? Mirov çi bê mesîhî? Tek bêje ez xwazim xwe avê îmade bikim yan jî kê destpêkê çi ye heta mirov bigihê Mesîh? Erê ji xwe emat heye lê pêşî destpêkê de wek niha te got çaxê mizgînvanên Mesîh, Mesîh bi xwe piştî xilasî pêk anî û hemû şagirtên xwe şandin dinyayê û wî got ka çawa bavê me şandim dinyayê ku ez xilasiyê pêk bînim, ez jî we dişînim dinyayê da ku hûn biçin mizgîniyê bidin û ber bidin, ber çawa ber bidin? Wek niha te got, bi rastî jî dema mirov mizgîniya Xudan, mizgîniya vê xilasiyê, mizgîniya ku Mesîh ji bo hemû mirovan bûye gorî, xwîna xwe rijandiye, gunehên wan mirovên ku baweriyê bi wî tînin dibexişîne, dema vê mizgîniyê dibihîsin û qebûl bikin û baweriya xwe bînin, hingê Mesîhîtî dest pê dike, wek niha me çi got, baweriyê ve girêdaye. Ji Belê, belê. ew re baweriyê ve girêdaye ku bawer bikin Mesîh bi rastî jî ji bo hemû mirovên dinyê. Mesîh tu care negot ez ji bo filan gelî an ji bo filan netewî hatime, ew ji bo hemû mirovên dinyayê hatiye. Heta em dibînin dema Yohenaya Emadkar ê ku Mesîh dida naskirin, ji ber ku ew pêşiya Mesîh de hatibû şandin, da Mesîh bi mirovên dinyayê bide naskirin, bi gelê Îsraêl û bi mirovên dinyayê. Yohena bi xwe ewî gazî xelkê dikir, digot werin tobe bikin, emad bibin, lê digot baweriya xwe bi Mesîh bînin û tobe bikin. Û wî bi xwe çi got? Wî bi xwe destê xwe dirêj kir û Mesîh nîşanî wan da got vaye berxê Xwedê ê ku gunehê hemû dinyayê radike. Yani ew ji bo hemû mirovên dinyayê bû gorî û xwîna xwe rijand, ji ber ku di kitêba pîroz de dibêje heta xwîn neyê rijandin guneh nayên bexişandin, çimkî Xwedê ji Adem re gotibû dema tu guneh bikî tu ji vê darê bixwî tê bimrî. Û di kitêba pîroz de dibêje canê mirov di xwîna wî de ye. Ji bo wê yekê dema Mesîh xwîna xwe rijand, ew mirovên windabûyî, ew mirovê ku di bin guneh de hatibûn em bêjin şaş bûbûn, riya xwe şaş kiribû, winda bûbûn, dîsa jiyana wan, canê wan bi xwîna xwe dikire, wan dibexişîne û ew bi baweriyê xilas dibin. Yani Mesîhîtî bi baweriyê dest pê dike. Wek niha me got, gelê Îsraêl ew red kirin, çi hat serê wan? Ketin bin ewa Xwedê de, yani Xwedê jî ji aliyê Xwedê ve ew jî ne tevahî lê hatin redkirin. Lê yên ku bawerî pê anîn, çi dibêje? Dibêje ew Ji aliyê Xwedê ve hatin qebûlkirin, bîn zarokên Xwedê. Hingê dibin Mesîhî. Hingê mirov dibin Mesîhî. Belê belê. Di vir de yanî em difam dikin yanî mirovê ku tê pey Mesîh yanî ji qewmiyeta yanî em bêjin destpêkê destpêka wexta ku em bêjin mirov tê baweriyê ji ku mirova tên yanî tek em bêjin ji hemû mirovê dinyayê karê bê Mesîhî ne wisa ye. Ji hemû mirovên dinyayê dikarin çend milet gava dî me çi bû belkî em bêjin niha îro 500 milet belkî 1000 milet belkî 2000 netew yanî milet û gel û nijad hene li dinyayê ji kîjan miletî ji kîjan netewî ji kîjan nijadê be mirov baweriya xwe bîne wê xilas bibe û dikare bibe mesîhî deriyê baweriyê li ber Tim mirovan negirtiye û Mesîh ji bo hemû mirovên dinyayê hatiye dinyayê û bûye gorî û riya xilasiyê li ber hemûyan vekiriye. Birayê Cemîl, belê birayê Cemîl, çima gelo Mesîh her mirovê dinyayê qebûl dike? Ser çi? Mesele çi ye? Yanî xwazê ku diyaneta xwe diyanetê berfereh bike yan jî kê mesele çi ye ku Mesîh dibake hemû mirovê dinyayê? Tu zanî îro mesela em bêjin te dî gava dî min got min got ez neh zarokên min hene yanî hin mirov hene belkî 10-15 zarokê wan hene xudan ji we re bihêle ew ji hemû zarokên xwe hez dike ne wisa. Belê. Kîjan zarokê wî bikeve tengahiyê de dilê wî li wan lê dişewite û dixwaze hemû jî rewşa we qenc be. Ji ber ku Mesîh jî efrandarê dinyayê ye Ew bi xwe tu zanî Xwedê bû, bedena mirovan stand, bû mirov, hat vê dinyayê da ku ji bo me mirovan bibe gorî. Û ji ber ku em bi xwe karê destê wî ne, wî em efirandine, ew ji me hemûyan hez dike û ji lew re dixwaze, ji lew re rê li ber hemû gel û netewên dinyayê vekiriye û heçî mirovê bê baweriya xwe bi wî bîne, wê xilas be. Me çi got gava dî? Me got ne bi şerîetê ye, lê belê bi baweriyê ye. Dema mirov baweriyê tînin, hingê ji aliyê Xwedê ve tên qebûlkirin, dilê wan vedibe, Ruhê Pîroz tê ser wan, şahî dikeve dilê wan û ew dibin. Di mana ruhanî de belkî gelek hene vê fêhm nakin û bêjin gelo ev çawa dikare çêbe? Di mana ruhanî de ew dibin zarokên Xwedê, dibin gelê Xwedê yê xas û dibin xelkê mala Xwedê. Ji xwe em ê wan ayetan jî, em ê çend ayetan ji wan ayetan jî bixwînin. Kerem ke bixwîne bira. Erê. Niha em ê bibînin, ez ê niha dîsa deriyê, dîsa Yohana deriyeyekê ji hejmara çardeha û heta ya hijdeha ez ê bixwînim. Binêre çi dibêje gava dî niha pêşiya em dixwazin hijmara yekê binêrin. Yohena deriyê yekê hijmara yekê binêre çi dibêje. Dibêje di destpêkê de payv hebû. Payv bi Xwedê re bû û payv bi xwe Xwedê bû. Ew di destpêkê de bi Xwedê re bû û her tişt bi wî efirî û bêyî wî qet tu tişt neefirî. Tu dibînî ew her tişt yanî mirov jî wî efirandine, her tişt bi wî efiriye, wî efirandine, ji bo wê yekê ji hemûyan hez dike û dixwaze hemû xilas bibin, ji lewre derî li ber her kesî vekiriye Di eynî astê de yanî na ji vî gelî re gelek vekiriye ji yê din re hindik na. Ji hemû netewên dinyayê re di eynî astê de deriyê kerema Xwedê deriyê xilasiyê vekiriye. Niha ez ê êdî şejmara çardeha heta ya hijdeha bixwînim. Û binêre payv bû çi, payv çawa çêbû. Û payv bû xwîn û goşt bi kerem û rastiyê tije di nav me de kûnê xwe danî. Yanî ew xwedanê efrandarê erd û ezmana beden wergirt û hat vê dinyayê ji bo demekê di nav me mirovan de sekinî. Kûnê xwe danî yanî mîna wey tu bêjî mîna yekî biyanî hat dinyayê. Kûnê xwe danî. Me hemûyan Me rûmeta wî yanî rûmeta kurê yekta yê ku ji bav tê dît. Yohena ji bo wî şahidî kir, yanî Yohenayê Ematkar ji bo wî şahidî kir û bi dengekî bilind got, Min gotibû. Yê ku piştî min tê di ser min re ye. Çimkî ew beriya min bû. Yê ku min li ser wî got ev bû. Me hemûyan ji xezîna wî yanî ji tijebûna wî kerem li ser keremê stand. Çimkî şerîet bi destê Mûsa hat dayîn. Kerem û rastî bi destê Îsa Mesîh hatin. Tu caran tu kesî Xwedê nedîtiye, lê Kurê Yekta, Xwedayê ku li ber singê Bav e, wî bi xwe ew da zanîn. Amîn. Tu dibînî li vê derê em dibînin şerîet bi destê Mûsa pêxember hat. Rast e. Û bi şerîetê, bi şerîetê me çi got, Încîlê de jî dibêje tu kes bi şerîetê xilas nabe. Ew mirovên ku di demê şerîetê de dijiyan jî, şerîet bi xwe ew hemû tiştên di şerîetê de dihatin kirin, ew qurban û gorî û pêşkêş û hemû mînak bûn, hemû siya wê yekê bûn ku xilaskarê dinyayê wê bêj bo mirovan bibe gorî û wê wan xilas bike. Erê bi destê Mûsa şerîet hat. Çima? Ji ber ku mirovan şerîet xwest. Me gava dî çi got? Xwedê ji Adem û Hawa re got, Dara zanîna qencî ji dara zanîna qencî û xirabiyê nexwin. Roja hûn ji wê darê bixwin, hûn ê bimirin. Yanî dixwaze bêje dema hûn bixwazin bi kirinên xwe yê dîn û diyanetan, bi qenciyên xwe, bi kirinên xwe yên şerîetê xilas bibin, hûn ê bimirin. Xilasî bi keremê ye. Xilasî bi keremê ye. Û li vê dê me dît çi dibêje, dibêje, Me hemûyan ji tijebûna Îsa Mesîh ji xezîna wî kerem li ser keremê stand. Dema mirov baweriyê pê tînin, kerema Xwedê tê ser wan. Dilê wan tije şahî dibe. Ew êdî ew rastdariya ku dikin jî ne bi hêza xwe, bi hêza Xwedê dikin, bi hêza Ruhê Pîroz dikin. Ji ber ku gelek cara em dibînin ev mirovê ku di bin şerîetê de ne, tiştnan dikin, diwastin, didin rûyê hev û du, heta didin rûyê Xwedê yanî dibêjin me filan tişt kir, me filan tişt kir. Çima? Ji ber ku dilê wan dilê wan nerehet e. Lê dema mirov baweriya xwe bi Îsa Mesîh tîne û kerema Îsa Mesîh tê ser we dibin Mesîhiyên rastîn, dibin zarokên Xwedê, êdî ew bi şahiya dilê xwe, bi şahiya dilê xwe rastdariyê jî dikin, qenciyê jî dikin û ne li qenciya xwe ewle dibin. Ew dibêjin ji xwe em nikarin qenciyê nekin. Çima? Binêre Xudanê me Îsa Mesîh payvekê dibêje. Ji Fêrisiyan re yanî ji dîndarê Cihûyan re got, Ku darê qenc bikin fêkiyê wê wê qenc bibe. Çimkî dibêje dara xerab nikare fêkiyê qenc bide û dara qenc jî nikare fêkiyê xerab bide. Dema mirov baweriya xwe bi Îsa Mesîh tînin ji wê dara ku ji qerekterê Adem hatiye standin ew dara xerab e çiqat tu bixwazî qenc bikî jî qurmê wê bi xwe xerab e. Fêkiyê qenc jê dernakeve. Lê dema baweriya xwe bi Mesîh tîne qurm bi xwe qenc dibe. Dibe dara qenc. Ruhê pîroz tê û hingê bivê û nevê fêkiyê wî qenc e çima ji dilê wî ji hundirê wî derdikeve ya ji hundirê wî derdikeve. Ferq ev e. Ferqa di navbera dîn û diyanetan de û ferqa di navbera mesîhîtiya rastîn de ê ku bûne zarokên Xwedê, ferq ev e, mirovên din bi kirinên xwe dixwazin li Xwedê xweş bên û heçî mesîhî ne, hezkirina Xwedê dilê wan de, rehma Xwedê li wan bûye, dikarin ji mirova hez bikin, çima? Ji ber ku ew xwe hatine hezkirin. Dikarin mirova bibexişînin, çima? Ji ber ku ew bi xwe hatine bexişandin. Dikarin qenciyê li mirovan bikin bêyî ku bidin rûyê wan, çima ji ber ku qencî bi xwe li wan hatiye kirin, kerem li wan hatiye kirin. Ji lew re mesîhîtî pêşî bi baweriyê dest pê dike û ew mesîhiyên rastîn bi rastî jî jiyana wan ji ya van mirovê din kifş e. Û çewtiya ku mirov dikevin nav çewtiyê jî ev e, gelek cara dema li dinyayê digerin, dibînin yanî li dinyayê dinêrin, Mesîhiyên rastîn ê ku ji nû ve çêbûne bûne zarokên Xwedê, gelek cara nabînin. Wan Mesîhiya dibînin ên ku navê wan Mesîhî ye, lê mixabin. Bêje birayê Cemîl. Erê. Lê mixabin ew bi xwe di riya mesîhîtiyê de naçin. Em ne tu kesî. Ne rexnan li wan dikin û em tu kesî jî xirab nakin. Xwedan ji hemû mirovan hez dike û Xwedan wan hemûyan pîroz bike. Lê dema tu li kirinên wan dinêrî, mirovên dinyayê şaş dibin dibêjin madem mesîhîtî eger mesîhîtî weha be, ê hingê em naxwazin vê mesîhîtiyê. Lê dema mesîhiyên rast ên ku rehma Xwedê li wan bûye û ew bi xwe dilê wan dilê wan bi rehme hezkirin dilê wan de ye, şahiya Ruhê Pîroz dilê wan de ye û bawer dikin ku pirsî ji vê dinyayê biçin jiyana wayan herheyî heye û xilas bûne vê bîr û vê baweriyê, vê hêviyê, vê şahiyê dilê wan de dibînin, dizanin ew mirov bi rastî jî Ne ji van mirovên din in. Ev in Mesîhiyên rastîn, ev in keriyê Xudan, keriyê Xudanê me Îsa Mesîh ê ku dibêje, Ey keriyê biçûk, netirse, Bavê we yê li ezmanan razî bûye ku padîşahiya xwe ya ezmanan bide we, yanî jiyana herheyî bide we. Em dibînin keriyê Xudan yê hilbijartî bi rastî jî dinyayê de keriyek biçûk e, hindik e, li gor mirovên dinyayê hindik in. Lê jiyana we ya herheyî heye. Erê pirsê te hebin, tu dikarî bipirsî belkî ji bo min jî bêhtir xweşkeys bibe ez bikaribim. Belê birayê Cemîl. Em xwe Nîkodêmosî kê, em dizanin ku berpirsyarê Nîkodêmos Yuhanna sisî sê, ew jî ki berpirsyarekî ê Yehûdiya bû. Mesîh ji wan ser ziman kir got, eger ku mirov ne ji Ji rih û ji avê çê biba, ew qet nikare were padşaya ezmana. Û Nîkodêmos jî berpirsyarekî Yehûdiya bû û ilimdarê Yehûdiyê dizanî ku Tewratê gelek zanîbû, yanî Tewrat gelek qewîn bûn û bêz bûn. Bes bi şev hat cem Mesîh û pirsyara Mesîh kir ku îro te xeberek got ez lê mam heyîrî, ev çi gotin e? Ev jî ki di rengê diyaneta tê xweyakirin. Mesîh dixwaze şîrove bike çawa mirov were Erê werê padşaya ezman e. Yanî Yehûdiye jî kê Tewrat û her tiştê xwe bi cih anî. Bes Tewratê ser çi got? Tewratê ser rih digot ku rojekê yekê werê goyê me hemûşke xelas kê. Em karin van jî kê rojê pêşerojê de em ser ziman kin. Bes mesela Nîkodêmos li vê derê çi dibêjê Mesîh? Erê mesela Nîkodêmos em dibêjin em dibînin Nîkodêmos ew bi xwe wek te gotî zilamê yê diyanetê bû bi rastî jî şerîeta Mûsa tu dikarî bêjî ezbere yanî ser dilê xwe dizanî. Belê. Û ew bi xwe erê hê hê di bin şerîetê de bû lê mirovekî mirovekî nefspiçûk mirovekî li rastiyê digeriya bû. Û çaxê hat ba Mesîh pêşî em dibînin çi jê re got xwest Pesnê Mesîh bide û Mesîh jî ji wî re bêje, bêje aferin madem kî tu wisa difikirî, êdî tiştî ji te ne kêm e, tu xilas bûyî. Lê em dibînin Mesîh ne wisa bersiva wî da. Ew hat û wî ji Mesîh re got, Got ya Xudan yanî ya mamoste. Em dizanin tu mamosteyekî ku ji ba Xwedê hatiyî, ji ber ku kesê Xwedê ne pê re be, ev keramet û û karên ecêb ên ku tu dikî tu kes nikare bike. Lê Mesîh li wî vegerand û got, Jê re nego aferim Nîkodêmos, madem kî tu van tiştan dibêjî, vaye tu xilas bûyî. Jê re ne wisa got. Gotê ku bi rastî, bi rastî ez ji te re dibêjim, heta ku mirovek ji ruh Yanî heta mirovek ji nû ve çênebe. Peyva pêşî wisa got, Heta ku mirovek ji nû ve çênebe, nikare bikeve padîşahiya ezmanan. Nîkodêmos heyirî ma. Heyirî ma. Ji ber ku ji bo yanî ji bo wî ji nû ve çêbûn di peymana kevin de tu zanî demê şerîetê de ji nû ve çêbûn nebû. Ruhê pîroz peyama Xwedê Dida yanî dixist devê pêxemberan, wan jî bi rêberiya Ruhê Pîroz peyama Xwedê ji mirovan re digotin, lê hê ji nû ve çêbûn nebû. Hê mirov yanî wek me gotî ew jî hemû bi xwîna Mesîh xilas bûn yên hingê jî, lê belê bi mînakî xilas dibûn. Û dema Mesîh wisa ji Nîkodêmos re got, Nîkodêmos fikirî got, Ya mamoste, mirovekî ku pîr bûbe Ma dikare dîsa bikeve malzaroka diya xwe û ji nû ve çêbe. Xudan Îsa Mesîh li wî vegeran tedî gava dî me xwend çi dibêje? Dibêje ewên ku bawerî bi navê wî anîn desthilatî ji we re hat dayîn bibin zarokên Xwedê. Dibêje ne ji xwînê û ne ji daxwaza mirov û ne ji daxwaza bedenê çêbûn. Binêre. Û li vê derê Mesîh ji Nîkodêmos re wisa got. Jê re got ku binêre ê ku yê ku ji bedenê çêbûye beden e û yê ku ji ruh çêbûye ruh e. Û jê re got ku şaş nemîne ku min ji te re gotiye divê hûn ji nû ve çêbin. Ji lew re got ku her kesê ku ji ruh û ji avê çênebe êdî temam kir, her kesê ku ji ruh û ji avê çênebe nikare bikeve padîşahiya Xwedê. Ji te mesîhiyê rastîn birê min wek niha te got mesîhiyê rastîn ew in ên ku bi rastî jî ji nû ve çêbûne, ji ruhê Xwedê çêbûne û av jî em dikarin bêjin peyva Xwedê ye, peyva Xwedê ye, peyva Xwedê hundirê wan şûştiye, ew paqij kirine. Û em dikarin bêjin maneyê jî diçe ser emadê ji emad yanî dîsa diçin emad jî dibin dikevin bin avê de ji tevahiya dinyayê re dibin yanî eşkere dikin dibêjin eve em bi awayek eşkere em mesîhî ne em baweriya xwe bi mesîh tînin em ji mirovan natirsin mirov ser me çi bifikirin bila bifikirin. Belê. Yanî ev e. Yanî wisa ye Nîkodêmos ew bi awayê dîn dîn hat ba Mesîh lê Mesîh xwest jê re bêje tu kes bi dîndariyê û bi qenciya xwe xilas nabe ille divê bawer bike, ji nû ve çêbe, Ruhê Pîroz bistîne, hingê ew dibe zarokê Xwedê û hingê ew dibe Mesîhiyê, Mesîhiyê rastîn. Erê birê min. Amîn. Belê. Yanî em di vir de xuya dikîn. Yanî em zanin ku diyanet dibêjin ku filan kes û bêvan kes yanî ji diyaneta xwe çêbûye, ew ji wê diyanetê çêbûye, direkt vê diyanetê jî kê jiyana xwe derbas kir û di wê diyanetê de bimire jî kê. Bes em dibînin ku di pirtûka pîroz de Încîlê de jî kê ser diyanetê ev naştexilê. Li ser jiyanek ruhanî ştexilê, li ser dostaniya Xwedê û mirova diaxivê. Çawa navbera Xwedê û mirova dostaniya wan hat şikandin, Çawa ji kê Xwedê dîsa hatiya, Îsa Mesîh xwe berda erdê, bû mirov û hat dostaniyê navbera me û mirova diçêkê. Yanî di guneh de mirov ji Xwedê qut bû. Ji ber wê kê ji kê Xwedê daxwazî nekir ku mirov heta hetayê winda bibe, em bêjin jê qut bibe, ji ber ku ji Xwedê dûr biba, agirê em bêjin ceheneme heta hetayê Xwedê dûr bûn tariya û ji Xwedê dûr bikevin jiyanek Ebedî ya tarî ye. Bes em zanin ku Îsa Mesîh ji bo çi hat. Ew dibêje ez hatime hemû mirovê dinyayê ê gunehkar e. Bes pirtûka pîroz dibêje hemû mirova guneh kiriya û hemû mirov ketiye bin bandora guneh, bin destê guneh. Di vir de kesek çawa mirov karê diyanetê xwe xelas ke? Yanî em di vir de dibînin diyanetek di hed û sed û wan çêdike Erf û adeta tê ber mirov, dibêje jî kê em nizanin ku dawiyê em ê kud herin. Yanî diyanet nikare bêje piştî mirinê tê kud herê. Yanî heta di Quranê wan de dibê tê puxtî puxta got piştî tu bibê wê çawa bê, dibê Xwedê wê xêr û qencê te bidê ber hevde. Dibê Allahu ya'lem. Em nizanin Xwedê zanê. Rast e Xwedê zanê. Bes gelo pirsarî di vir dimîne vê ca. Giro mirovê mesîhî Çima em bin pey Mesîh? Ez bi eslê xwe ez Êzîdî bûm. Çima min Mesîh Îsa qebûl kir? Ji ber ku min Mesîh wexta ku min qebûl kir, gava Mesîh hat jiyana min, min bawer kir jê mîna Nîkodêmos Xweda Mesîh ku hate got tu ji ruh tu ji avê çênebî tu nikarî padşahê ezmana. Bi rastî jî wexta ku min Mesîh qebûl kir, Mesîh li min diyar bû, ez xelas kirim, hingî ruhê pîroz ket nava min. Pirtûka pîroz ser rih diştexilê, ser rih Xwedê diaxivê. Pirtûka pîroz ne ser diyanetê diştexilê. Di vir de em dibînin ku Xweda navbera cudebûna Mesîh û diyaneta yanî ferqa wan çi ye? Ferqa wan çi ye? Îro yek bimirê yanî hem diyanet çi diyanet bê? Bê em nizanin bê ku diherin. Yanî heta xelkê me yê Suryanî jî gelek cara ji wan dipirsin bê Xweda got tu bimirê tê ku derê bê ez nizanim. Bes Pirtûka pîroz ser Mesîh dibêje Mesîh hatiye ji bo çi? Hatiye mirovê dinyayê yê gunehkar digereyê. Ber wê kê min got Încîl bêje heme mirova guneh kiriya. Ev gelo çawa bêje mirov erê xwe xelas ke ji gunehê xwe? Em karin pera bidin Xwedê. Em karin xwarinê bidin xwerê. Yan jî hin nedira gurînin, hin berxa gurînin, ne eyda çêdikin. Dixwazin vî Xwedayî razî bikin. Razîbûna Xwedê bi çi ya gelo? Erê guneh çi ye? Bi rastî jî wek niha te got, Di Encîlê de jî û di pirtûka pîroz Tewratê de jî dibêje hemû mirovan guneh kir û ji rûmeta Xwedê dûr ketin. Belê. Lê Xudanê me Îsa Mesîh wek te got hat vê dinyayê da ku car din wan nêzîkî Xwedê bike, wan bi Xwedê re li hev bîne û wî ew dîwarê guneh ê ku di navbera mirovan û Xwedê de hatiye çêkirin, wî dîwarî rake. Te bi xwe te niha te got ez yek Êzîdî bûm û çaxê ez hatim ba Mesîh, Mesîh alîkariya min kir, Ruhê Pîroz hat ser min û niha mesela ez dikarim ji te bipirsim niha tu tu bawer dikî çaxê tu ji vê dinyayê biçî jiyana te ya herheyî heye, ne wisa? Belê, sed bi sed e. Ê şikir ji Xwedan re. Amîn. Binêre ez yek ortodoks bûm yanî ez bi xwe heta 22 saliya xwe ez bin ewa ortodoksiyê de yanî ez ne ortodoksiyê kêm dikim yan bila tu kes vê yekê xelet fêhm neke tenê ez dixwazim rastiya Xwedê bêjim lê bi rastî ew qad me hemû tiştên ew ê dî tanîn cih rojî jî û nimêj jî û filan min tanîn cih lê bi rastî min bi xwe jî min nedizanî çaxê ez bimirim ez ê kû ve biçim. Û bi rastî jî pirsek pirsek dihat dilê min tu bimirî tê kû ve biçî û ev pirs ji bo min pirsa herî giran a ku min nedikarî ez bersiva wê bidim bû. Lê bi rastî jî wê roja ku yanî min hemû urf û adetên dîn û diyanetên kêm û zêde li gor taqeta xwe min tanîn cih lê belê dîsa min nedizanî ez ê kû ve biçim ji ber ku Xudan Îsa Mesîh dibêje ronahiya dinyayê ez im ê ku li pey min bê di tariyê de rê ve naçe. Ji ber ku yê di tariyê de rê ve diçe nizane kû ve diçe. Û ez wisa bûm. Heta wê roja ku min ji dil û can xwe li ber Mesîh nizm kir, min zanî ez bi xwe jî yekî gunehkar im, ji ber ku min ji xwe re digot, min hemû urf û adet û hemû ewên dîn û diyanetê ez pêk tînim. Belê. Ma ez ê çawa, ez ê çi tewbe bikim? Lê min dît ku dilê min nerehet e. Heta wê roja ku Ruhê Pîroz Bala min kişand ser gunehên min, min zanî ez jî yekî gunehkar im. Bi rastî ez wê rojê wisa difikirîm, min digot niha erd wê vebe û wê min dabelîne, wê min daqurtîne. Ew qat tirsa Xwedê ket hundirê min. Dema min zanî ez gunehkar im û ez bimirim ez ê winda bibim. Û hingê min ji tevahiya dilê xwe xwe li ber Xwedanê xwe şikênand, min got ya Xwedan min rizgar bike, min ji vê tirsê, ji vê ji vê taristaniyê û ji vê ji vê ji vê rewşa xirab xilas bike, min tiştî ji vê dinyayê navê. Bi rastî wê şêvê Ruhê Pîroz hat ser min û dilê min guhert û Xudan wisa hat yanî te digot belkî navbera min û Xudan de mitreyek maye ha. Belê. Ruhê Pîroz ser min û wê şêvê jiyana min guhert wê şêvê ez ji nû ve çêbûm wek gava dî me got Xudan ji Nîkodêmûs re got heta hûn ji nû ve çênebin hûn ji ruh û ji avê çênebin hûn nakevin padîşahiya ezmanan. Bi rastî wê şevê ez ji nû ve çêbûm, dilê min nip û nû bû. Bî Amîn. sibeh ez rabûm li dinyayê nêrî min digot ya dinya hemû hatiye guhertin. Min nedizanî ez bi xwe hatime guhertin. Ez Belê wê belê. rojê ji nû ve çêbûm. Nûka ez bûm Mesîhiyê rastîn, nûka ez bûm zarokê Xwedê û min zanî êdî ew pirsa ku tu bimirî tê kû ve biçî, ew tirs û ew pirs ji dilê min derketin, min zanî êdî ew navbera Navbera ew yanî ji gorê wê ve, ji gorê wê ve min nedidît. Lê wê rojê û pê ve êdî heta bi ezmanan min didît, min zanî êdî ez bimirim, yanî ji roja ez ji vê dinyayê biçim, Xudan jiyan daye min ez ê xilas bibim û ew tirsa ji dilê min de. Ha ev e kerema Xwedê gava dî me çi xwend dibêje bi destê Mûsa şerîet hat. Lê tu kes şerîetê, şerîetê tu kes dibêje, payva Xwedê dibêje, dibêje şerîetê tu kes negihand bêkêmahîtiyê. Her roj gorî û qurbanê xwe didan, lê dîsa erê gunehê we dan nixumandin em bêjin û wijdana wan dihat sekinandin, lê bi rastî jî xilasî dîsa bi xwîna Îsa Mesîh bû hingê jî. Lê wê roja ku Îsa Mesîh ez ji nû ve welidandim, Bi rastî min zanî êdî jiyana min a herheyî heye û kerema Xwedê hat. Çimkî ez bi keremê xilas bûm. Dibêje tu kes bi şerîetê xilas nabe. Bi destê Mûsa şerîet hat lê bi destê Xudan Îsa Mesîh. Kerem û rastî hat. Kerem çi kerem e? Kerem ev e, Xudan Îsa Mesîh ji bo min û te miriye, xwîna xwe rijandiye, em xwîna xwe kirîne û dema em baweriya xwe pê tînin, em dibin wêrisê padîşahiya ezmanan. Yanî para me dikeve padîşahiya ezmanan, dikeve wê dera ku Xwedan lê padîşahtiyê dike û jiyana me ya herheyî çêdibe. Ev e kerem. Ev e ku dibêje hûn bi riya baweriyê bi keremê xilas bûne, ne bi kirinên mirovan. Dibêje bila tu kes pesnê xwe nede ne bi kirinê mirovan e, lê bi baweriyê ye, bi wê baweriya ku em bawer dikin Îsa Mesîh ji bo me miriye. Ji bo hemû mirovan riya xilasiyê ev e. Ji çi netewî be, ji çi gelî be, ji çi miletî be, riya xilasiyê ew e, dema qebûl bike bêje erê rast e, xilaskarê dinyayê Mesîh e, ew xwedanê ku heta heta beriya 2000 salan peyama xwe, peyva xwe bi devê pêxembera dişand dinyayê û wî bi xwe ew ev peyve şand, dibêje vaye keçik wê bi zaro bibe, wê kurekî bîne û hûn ê navê wî bikin Îmanuêl, mana wê yanî Xwedan bi me re ye û Îsa Mesîh tam li gor wê peyvê ji dayika me Meryem çêbû û navê wî kirin Îsa yanî yê gelê xwe xilas dike û kirin Îmanuêl, mana Îmanuêl Xwedê bi me re ye, ew Xwedayê ku bi devê pêxemberan dipayivî bo mirov hat vê dinyayê, wey gava dî me xwend dibêje bû xwîn û goşt, payva Xwedê, Xwedê bî xwîn û goşt hat dinyayê konê xwe di nav me de veda. Û ev e dibêje Xwedê ew qas ji dinyayê hez kir Kurê xwe delalê xwe yê yekta da, da ku her kesê baweriya xwe bi wî bîne winda nebe, helak nebe, lê jiyana wî ya herheyî hebe. Ev e, dema ez û tu em dikarin bêjin jiyana me heye, kerema Xudan ev jiyan daye me, ji ber ku me bawerî pê anî, me xwe li ber şikênand. Ji bo wê yekê em ji temaşevanên xwe, ji guhdarê xwe vê dixwazin, bila nefikirin mirov wê li ser me çi bifikirin, mirov wê li ser me bêrin te dev ji dînê xwe berda, te dev ji diyaneta xwe berda. Na! Ji min re jî wisa gotin. Bi rastî ji min re gotin tu ji dîn derketî, tu ji diyanetê derketî. Min got ez dizanim min çi xezîne dîtiye. Hûn çi bêjin bêjin. Hûn ne dikarin min bavjin cehenemê, ne dikarin min bin cenetê, bin padîşahiya Xwedê. Lê va Xudan Îsa Mesîh Jiyana herheyî daye min. Hûn çi bêjin bêjin. Ez dixwazim hemû guhdarên me vê yekê bizanin, bêyî ku mirovek bê baweriya xwe bi Mesîh bîne bi xwîna wî xilas bibe, ji nû ve çêbe, tu kes ji çi dînî, ji çi diyanetê, ji çi gelî, ji çi netewî, ji çi miletî be, bêyî wê yeka ku baweriya xwe bi Îsa Mesîh bîne xilasî tune. Ev e dibêje di bin ezmanan re nav mirovan de navek din ji me re nehatiye dayîn ku em bikaribin pê xilas bibin û dîsa di Încîlê de dibêje, dibêje di nav mirovan de yek Xwedê, dibêje yek Xwedê heye û di nav Xwedê û mirovan de yek navberkar heye, ew jî Xudan Îsa Mesîh e ê ku bû mirov û xilasî ji me re çêkir. Emîn Wextê me ez nizanim çiqa heye. Kampina gelek mirov yanî bawer dikin ku wexta got tu çê dibê ji diyanetê tu çê dibê hîn gîjikê gereka tu gelek em bêjin xêra bikê qenciyê bikê heta got xelas bê diyanet wilo dibêjê. Bes em zanin ku pirtûka pîroz Încîl bêjê dibê kesekî yekî tenê jî ne ku qenciyê dikê. Bê mirovekî tenê jî ne ku qenciyê dikê. Yanî em dibînin ku di Încîlê de dibêjê dibê Xwedê hij dinyayê kir. Yanî dinya çi ye mirov. Xwedê hij mirova kir wî ji bo me berxê xwe qurban kir. Îsa Mesîh berx bû ji bo me hat qurbankirin. Mesela wexta Îbrahîm wexta Îbrahîm xwest kurê xwe Îshaq de xelkê me misilman û ew dibêjin mixabîn xelkê me êzidî jî kê kirina nav wan ji bo re kişandina dibêjin Îbrahîm xwest Îsmaîl qurban bike. Bes ev tiştekî ne rast a ev îslamiyê wan ji xwe ber tişt çav ev kirina Îsa Mesîh ku piştî pêxemberê derûnê werin ev jî kê rast a pêxemberî gelek hatina. Mesîh dibêje wek pirtûka pîroz dibêje Îbrahîm xwest kurê xwe Îshaq qurban bike. Bes Xwedê got gona gowaya Tu xwe zanî vê meseleyê çêtir jî kê vaye beranek ew jî kê ji tiroyî nav deviyê de wî qurban bike. Mesele çi bû? Mesele henî Xwedê got ez ê berxê xwe qurban kim. Yuhenne pêxember çi dibêje? Wexta ku Mesîh hat Yuhenne pêxember çi got? Got vaye berxê xwe da ê got gunehê dinyayê teva ser xwe kê. Di vir de em dibînin ku yanî Îsa Mesîh. Ne bi fikrekî ku diyanetê çêkê yan jî kê hatiya ew çêkê ne. Pirtûka pîroz Încîl dibêjê dibê mirovekî tenê qenc nine ku karibê qenciyê bike li derba Xwedê. Ji ber ku heqê guneh çi ya? Rome 6:23 dibê heqê guneh mirin e. Mirin e. Yanî çawa mirovê xelas bê ji gunehê xwe? Kurmancî bêjin derew dijminê Xwedê ye. Bêje bi rastî me hemûçka guneh kiriye û me hemûçka jî heşê te dûrî te mirovek ne ku derû nekiriye. Ji xeyne diziyê, ji xeyne qetlê, ji xeyne bêbextiyê, ji xeyne zinêkariyê. Ev çawa bêje em ê ber vî Xwedayî bisekinin. Ma Xwedê li benda qenciyê me ye ku em xelas bin? Yan jî kê Xwedê hatiye ruhê xwe bidê me, ew ê karê me qenc bike? Ji ber ku mirov gerek ji ruh de, ji ruh de nû biba. Ma çima dibê ruhê vî mirovê her çi pîs e. Manayê mirov di ruh de hatiye wek te got fêkiyê dara qenc fêkiyê qenc tînê û dara pîs fêkiyê nebaş tînê rastî jî wilo ne. Ji yekî ji me jikê dara qenc nine ku fêkiyekî baş bînê. Hemû mirov jikê dijî hev di rabin. Hem fikir, hem emel, hem bi devê xwe, hem gotina jikê. Bes wexta ku em dibînin Încîl çi bêjê? Dibêjê mirovekî tenê jî nine ku qenciyê bike ku xelas bê bi emelê xwe, ji ber ku bi emelê me xelas nake. Dibê bi rehma Xwedê hûn ê xelas bin. Rehma wî kerema kerameta Xwedê ya ku hatî Îsa Mesîh ku me xelas bike. Ji ber wê kê jî kê em dixwazin vî tiştî bîne ser ziman ku mirovê dinyayê yanî di guneh de ya. Ji ber wê kê jî kê diyanet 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 çi tê yanî deyndar a. Diyanet yanî deyndar a deyndarê kê ya? Deyndarê Xwedê di guneh de ya. Bêje kê vî diyana va diyaneta diyanet dibêje deyndarê Xwedê wê çawa xwe xelas kê? Erê mana yanî mana dîn bi xwe deyn e ha. Ha deyn e yani deynê deyna li cem Xwedê ye. Didin û didin xilas nabe. Lê mana keremê me çi got me got ne ew ê bi kerema Xwedê ye. Wek niha te got pirtûka pîroz de heta kitêba Xwedan de dibêje kirinên we yên herî qenc çavê Xwedê de mîna Cilikekî qirêjûn e mîna cilikekî ku te erdê pê pê paqij dikî ha. Wisa ye. Ji lew re çima? Ji ber ku dar wek Mesîhê me gotî dar bi xwe xirab e. Ew qe bila mirov bi xwe bi xwe re dirust bin ne wisa mesela em hemû mirov in bila li dilê xwe binêrin. Gelo wek ku xwe nîşan didin wisa dilê we di her tiştî de paqij e? Mane ew bi xwe dilê xwe dibînin çi di hundirê wan de heye. Ji lew re bi rastî jî dondana Adem Heta ku mirov ji Xwedê ji nû ve çênebe, bi kerema Xwedê xilas nebe, dondana Adem nikare kirinê qenc bike wek te gotî, nikare dibêje jî, dibêje nikarin bikin. Bêje. Erê. Û heta dibêje wek te gotî dibêje bergîdana guneh yanî tişta ku guneh dide mirovan mirine lê diyariya Xwedê bi destê Xwedanê me Îsa Mesîh jiyana Herhehî ye. Eynî di wê cihê te gotî Roma deriyê sisiya hejmara 23. Hejmara hejmara wê nayê bîra min tam erê. Hejmara şeşa ye galîba. Dibêje bergîdana guneh mirin e lê diyariya xwe yanî ew tişta ku Xwedê dide mirova bi destê Xwedanê me Îsa Mesîh jiyana herheyî ye. Çima? Ewî deynê hemû gunehên me tedî me got dîn deyn e mana wê. Deynê hemû gunehên me dane, ew deynê ku şerîet ji me dixwaze dibêje te guneh kir lazim e tu bimirî, hemû ew deyne Xudan Îsa Mesîh dan, hemû şerîet anî cih, em ji bin nifira wê ji bin naleta wê xilas kirin û dawiyê de ji bo me bû gorî, ji bo me mir, deyn da û bi wê yekê bi kerema wî em xilas dibin û diyariya Xwedê ew diyariya Xwedê dide me, yanî ew kerema ku Xwedê li me dike bi destê Îsa Mesîh jiyana herheyî dide me û me dike dara qenc, çi dema mirov ji nû ve çêdibe dibe dara qenc, hingê dikare kirinên qenc bike. Ji ber ku dar bi xwe qurmê wê qenc bûye, qurm qenc bûye. Hatiye hatiye fatrîmkirin, hatiye teamandin dara qenc ve û dikare kirinên qenc jî bike. Û ji lew re dîsa em di Încîlê de dixwînin dibêje hûn berê hûn ên ku ji Xwedê dûr bûn û hûn wek em bêjin gelê Îsraêl sinetbûna wan hebû dibû hûn hûn ji sinetbûnê jî dûr bûn hûn wisa bûn wisa bûn lê dibêje bi destê Xwedan Îsa Mesîh hûn nêzîk bûn Û ew hat ew dîwarê guneh ê navbera wextê me tune em bikaribin gelê gel dera bixwînin, bêje ew gunehê navbera we û Xwedê de bûbû mîna dîwarekî, ew qeyde û qanûnên şerîetê ê ku gunehê we ser we hesab dikirin bûbû dîwar. Û Xudan Îsa Mesîh dema ji bo me mirovan mir, ew dîware hilweşand, ew qeyde û qanûn jî xîş kirin û navbera me û Xwedê çêkir, em dikarin gazî navê wî bikin, bi navê Mesîh xilas bibin û Xwedayê Efrandarê erd û ezman dibe bavê me, em dikarin bêjin bavê me yê li ezmanan. Ma berê te berê dikarî bigota Xwedê bavê min ê ezmanî ye. Na, digo Xwedê, na kesî nikare ber got Xwedê wek mîna hakimekî çê kirina û ser ser kursiya ê got xelatîkê pî cê bavê ji cehenemê. Yan jikê mecbûr dilê xwe ji bikê dilê xwe jikê berxa jêr bigurînê nedira bidê qurbaniya jêr bidê heta rojekê dilê wî xweş bê. Tu nizanî kengî jikê dil te hatiye rehmê tu nizanî. Xudanê me te dît ew jinka li ser bîrê av jê xwest. Jinkê gotê, jinkê nas nekir pêşî gotê got tu yekî cihû yî û ez jî yekî samerî me tu çawa avê ji min dixwazî. Xudan jê re got got eger te bizanibûya yê ku bi te re dipeyive kî ye, te bi xwe te yê ava jiyanê ji wî bixwesta û wî yê ava jiyanê bida te, ew ava ku di dilê te de wê bibe serkaniya Serkaniya jiyanê. Û jinkê got ya Xudan ji vê avê bide min û Xudan bi rastî jî pişt re dayê, dilê wê guhert. Yanî hemû kirinên vê dinyayê tu kesî tê çimkî Xudan jê re got got heçî ji vê avê vexwe wê dîsa tî bibe. Lê ev ava ku ez bidimê heçî jê vexwe ebediyen tu cara tî nabe ew av wê di hundirê wî de bibe serkaniya Ava ku jiyanê dide. Ev e dema em ji nû ve çêdibin, ava jiyanê bi rêberiya Ruhê Pîroz dikeve hundirê me û em xilas dibin. Ji lew re daxwaza me ji hemû temaşevanên me ev e, bila li ser xwe bi awayekî dirist bifikirin û samîmî bin, bi xwe bi xwe re samîmî bin û li jiyana herheyî bigerin, bizanin heta Îsa Mesîh ava jiyanê nede mirovekî, Jiyan di hundirê wî de tune û ew kirinê ku dike jî kirinên ji bedenê tên çavê Xwedê de ti cara ne meqbûl in. Ne meqbûl. Hene erê mirov temam kî çi qenciyê bike bila bike Xudan wî pîroz bike. Lê wek me gotî tu kes bi qenciyê xwe xilas nabe û tu kes nika wê qenciyê bike a ku Xwedê jê razî bibe. Ji ber ku ew bi xwe dibêje kirinên we yên herî qenc Heta hûn di bedenê, di fikrê, bîr û baweriyê mirovîtiyê de bin, kirinên we yê herî qend çavê min de mîna cilikekî qirêjî ne. Lê dema mirov ji nû ve çêdibe, şikir ji Xwedê re êdî li ber Xwedê mutewazî dibe, nefsbiçûk dibe, hezkirina Xwedê dikeve hundirê wî, dikare hez bike, bibexişîne, sebir bike. Ev hemû ji aliyê Xwedê ve ji me re tên dayîn û em vê ji bo hemû temaşevanên xwe dixwazin bi rastî jî. Yanî di vir de tê fêhmkirin ku diyar jî kir yanî mirovê dinyayê karin bibin keç û kurê Xwedê wek pirtûka Încîlê dibêje nabê dibin diyaneta Ortodoksiye yan jî kê dibin Katolîk yan jî kê na. Ev ji xwe xelkê çêkirina. Bes Încîl çi bêje pirtûka pîroz divê ew dibin keç û kurê Xwedê. Ew dibin keç û kurê Xwedê. Yanî ê ku Mesîh qebûl bike ê ku hatine Mesîh xeliskarê xwe qebûl kirina û ji nû ve tên hilbijartin bi rihê pîroz, rihê Xwedê dikeve nava wan. Îsa Mesîh got, Wê min bikujin, roja sisê ez ê ji mirinê rabim û lê netirsin û nê xemgîn bibin. Ez zanim weke pîreka ku zarok wexta ku bi halekê bi pîrek zaroka wê çê bibe dûs di tenê de ditêjê û jî kê hûn ê bêşihin lê wexta ku zarok çê dibe pîrek gelekî şa dibe bi zaroka xwe. Ez jî kê gava ku wê min bikujin û hûnê mîna wê pîrekê hûnê bêşihin û hûnê dilxemgîn bibin. Lê wexta ku ez ji mirinê rabim ji wer baştir e ku ez herim. Wexta ji mirinê rabim hûnê gelekî kêf xweş bin û şahiyê hûnê. Mîna di vir de jî kê yanî Mesîh diyar kir ku wê werê kuştin, wê werê xaçkirin, wê werê qurbankirin ji bo gunhê mirova ji bo em bibin çi? Em bibin Keç û kurê Xweda ji ber ku wê xwîna wî, ew xwîna ku ji bo me da ê bêguneh, gunehê wî tune bû ji bo ku gunehê me xwe qurban kir. Ê bêsûc ji bo sûcê me xwe qurban kir. Ji bo em di bin wê xwîna wî de em rehmê bistînin ku Xwedê li gunehê me hemû çike bigure ji ber ku xwîna Mesîh jiyana û jiyana ebedî ya, ew paqij a, bêguneh a. Hingî xwe em Mesîh qebûl dikin wê xwînê ji bo gunehê xwe, em dibêjin ya Xweda Em tên ber gunehê xwe tên ber te bi Mesîhê ku bê guneh te ji bo me qurban kir, em dixwazin bi wê xwînê de xwe tavêjin te. Hingî Xwedê dibê ez jî we dibihûrim, gunehê we qet ez napirsim. Hingî em bin çi? Em dibin dostê Xwedê, em dibin keç û kurê. kurê Xwedê, em nabin ebdê Xwedê, em nabin bindestê Xwedê, em dibin keç û kurê ê Xweda. Ji vê pîroztir tune ku mirov bi bavê xwe ezmane nas bike, ne diyanetê nas bike. Diyanet heta sibî êvarî tê mîna ji salê carekê tê hûnê sê çar heyda çêkin û sala xwe tev de hûnê guneh derbas kin. Lê diyanet jî kê wexta roja eyda çê dikin, eyd erf û adeta çê dikin, reha xwe qusînin, xwe şayî kin, cilkê paqij xwe kin. Lê bes ti fêda wê nine ku dilê te hemû qirêj e û guneh dilê te de ya û tu gunehkar î. Fêda eydê nine rojê ku tu xwe bişoyî, roja eydê xwe şon, xwe paqij dikin, xwe şayî dikin. Bes Fêda wê nina ku dilê xwe tu nikarî paqij kî. Nikarî dil paqij kî Îsa Mesîh çi dibêje? Dibê ez ê dilekî nû bidim wa û ez ê rihê xwe bidim wa. Erê ji vir de dilekî nû bikeve nava mirova. Yanî mirov bike û neke nikare dilê xwe paqij bike. Lê wexta ku Mesîh tê dilekî nû rehm kê dilê ma, rehetî û aştiyê dê ma, dilê kevirî hilî di goşt di dê ma hezkirinê dikiyê da ji bo em rastî bin. Çima Îsa Mesîh dibê çawan hij xwe kin hij mirovê dinyayê teve bikin? Destpêkê de kes nikare hij mirova bike û hij mirovê di bibhûrê û hij wan bike. Heta ku ne Mesîh bikeve jiyana te û ruhê pîroz bikeve dilê te, hingî tu karê mirovê dinyayê jî kê li wan bibhûrê. Rastî di vir de em çi fêm bikin birayê Cemîl? Ku mirov dibê dost û keç û kurê Xweda nabê Di bo diyaneta Xwedê, Xwedê diyaneta wî tune. Xwedê ne hewcê diyanetekê ya. Xwedê hatiye çi? Xwedê hatiye mirova ji tariyê derxê. Xwedê nehatiye mirova bike tariyê. Xwedê nehatiye ku dismalekê bi serê xwe kê, riha xwe sê bosta em berdin. Na, Xweda hatiye dilê mirov eşînê. Dilê mirov hemi qirêj e, hemi tarî ye, hemi guneh tê de ye. Çima di pirtûka pîroz de Pêxember Silêman dibê jiyan ji dil derkeve. Jiyan ji dil derkevî. Bes çi jiyan e gelo? Yanî di vir de jî kî em dibînin ku mirov qet bi emelê xwe nikarî ber Xwedê bisekinê. Ji ber ku emelê wî qet Xwedê jê nerazî ye. Lê mirov bi çi karê ber Xwedê bisekinê? Bi wê qurbaniya ku Mesîh xwe ji bo me qurban kir, bi wê xwîna ku xwe ji bo me hatiye rijandin, em karin bi wê xwînê ber Xweda bisekinin, ya Xwedan em gunehkar in, bi vê xwîna ku te rijand, em bi vê xwînê tin ber te hefo bike, Xwedê jî bê hemû çik hatin li we bexşandin, hemû mirovê dinyayê ku qebûl bike Îsa Mesîh, ew tê çi? Ew tê bê dost û keç û kurê Xwedê, bê bê padşaya ezmana ya we ya keç û kurê min. Ne bê padşaya we ya diyaneta Mesîhî. Diyaneta Mesîhî ev tiştekî şaş e. Diyaneta Mesîhî kesî nikare xelas kê. Diyaneta Mesîhî nikare te bike kurê keçê Xwedê. Îsa Mesîh ê ku me dike keç û kur. Şexsê Îsa Mesîh Yuhenna 14 6 dibêje, Bê ez im rê, ez im rastî, ez im jiyan, kesek nikare were padşaya bavê min ku ne nava min re bê. Çima? Ji ber ku wî zanîbû bi wê xwîna wî hemû tişt mirovê werê hefokirin û hemû mirov wê werê bexşandin ê ku wî qebûl bike xelaskarê xwe qebûl bike diyaneta xwe. Îsa Mesîh ne diyanet e. Îsa Mesîh heta îro jî kê karê xwe dike. Li hemû dera, li nav miletê misilman de, li nav hemû qewmiyeta de, li nav miletê êzîdî de, li nav bûdiye de, li her derî te behşînê goxta mirov dikeve astangiyê yan li ber mirinê yanî tiştek divê ma te ki dît, dilê min me Îsa Mesîh dît. Xelaskarê min ew a îro pê de. Yanî ev ne tiştekî min ji xwe ber bêjin. Li pirtûka Încîlê çi dibêje? Xweda Mesîh dibê baka min, gelek jê navê Xwedê nizanin, navê Mesîh dibakin Xwedê, bes xwe da ê ku xwe ji bo me da, bi vî navê Îsa Mesîh ê xwe ji bo me qurban kir. Xwîna xwe û canê xwe da, dibêje heger ê ku min nas nekiribin jî kî ez ê wan xilas bikim. Hingî bakin Xwedê di astengiya xwe de û nexweşiya xwe de Xweda xwe diyar dike û hingî xwe diyar dike û rometê dê navê xwe ku ew e xelaskarê dinyayê. Yanî Îsa Mesîh xelaskarê dinyayê ê ku hatiye ji bo hemû mirovan xwe qurban kiriye. Nabê ez hatime ji bo Yehûdiya, ji bo Suryaniya, ji bo Aramiya, ji bo Keldaniya, ji bo em bêjin Ermeniya, bi hemû mirovê dinyayê, ji hemû mirovê dinyayê re. Lê bi çûkayî ji me re hatibû gotin, digot Suryanî û Keldanî ev Mesîhî ne û hûn filakes ti Êzîdî, ti Bisilmanî, evê di Bûdî ye. Ma vî Xwedayê çi bi me kiriye ku hesab rê daye ber me? Îja kija rast e? Her yekî bê ez rast im. Lê wexta ku tu lêkonî lê lê bikê, bi rastî jî kê tu li pê şopa pirtûka pîroz herê, dizanê ku yek bi yek gotina Xwedê tê cihê xwe, gotina wî pîroz e, destpêkê got Hew Adem got hûnê we ji tehm xwar hûnê winda bibin, hûnê ji min dûr kevin. Lê dîsa jî Xwedê soz da. Ez ê xelaskar ji dûndana pîrekê bijîm ku pê tafê mar bê, tafê mar biperçikîne ji xwe em zanin ku îblîs mana ser îblîs bû, ser ê pîs û hingî ew bi gozeka wî vedê lê Mesîh wê wî we azad bike wê xwîna xwe. Di vir de jî kê birayê Cemîl karê gotinê xwe yê dawî bêjê em spasiya temaşevanê xwe dikin Xweda Mesîh we bereket û pîroz ke. Gelek hene pirsyar kirin bê ser diyaneta me te çi dibêjê ser vê diyanetê çi bêjê. Em nikarin bêjin diyanetê we û çi dikin ji diyanetê xwe asil hûn in. Lê em karin îro em ji gotina xebera pirtûka pîroz em xeber bidin ku Îsa Mesîh kî ya, ji bo çi hatiya û ji bo kê hatiya. Ji ber vê kê jî Îsa Mesîh ji bo Kurda hatiya, ji bo Ereba hatiya, ji bo em bêjin Almana hatiya, ji bo Emrîkiya hatiya, ji bo Efrîqa hatiya, ji bo heme mirovê dinyayê hatiya. Îsa Mesîh ji kes ti mirovî cuda nake ji hev di, ber ku heme Xwedê mirov çêkiriya û mirov hatiye ji bedena dayika xwe hatiye dinyayê, ji ber wê kê jî Xwedê dixwaze ku mirova xelas bike, Xwedê nehatiye diyaneta çêke, diyanet bi rastî jî kê heta îro jî kê mirov dirabin hev ser diyaneta mala hevdi xera dikin û qirabalixa wan û qirreqirra wan û tiştekî jî tiştekî he nekirine ber. Heta îro jî kê diyanetek nikarin ber hev rûnin xweşik û bi hevdir biştexilin. Çima? Ji ber ku ne tişkî cem Xwedê ye. Mesîh çi dibêje? Dibê çawan eşqa kir ji mirovê dinyayê teva bikin. Vê gotinê em karin hemû bicivin. Yanî bi rastî jî kê vê gotina em karin hemû mirovê dinyayê bicivin çawa ti hiş xwe kê hiş hevdû bikin. Eva gotina Xwedê. Xwedê negotî hûn ê bi erf û adeta xelas bin, Xwedê bê ku hûn hezkirinê bikin, hingî ez ê navbera we de bim. Hingî ez na ez cema me ê ku hezkirinê bidê dijminê xwe bikê, ji hevdu hez bikin, hevdu biborin, hingî jî kê hûn karê me pêk tînin. Lê em zanin jî kê ku ne bi mirov bi rihê pîroz, wîlada ruhî çê bibê ew qet nikarê vî tiştî bihebînê. Ji ber ku mirov ji qeweta xwe nikarê. Mecbûr qewetek ji asman werê Alê şagirtê de Îsa Mesîh got şagirtê xwe ku ûlê herin Urşelîmê bikin hevdil wê derê ez ê Rihê Pîroz qewetê ji ezmana ûlê bistînin. Heta ku qewet bistandin wan nikarîbû karê xwe da bikin bi hezkirinê û bê mizgînê bigihîn mirova. Heta me jî kê me bi Rihê Pîroz em nehatin hilbijartin û me qewet ji Xwedê nestand me nikarîbû vî karî bikin em bêjin mirova werin xwîşk û birê me ê Kurd Werin xwe bê me ê mirovê Suryanî bê tu bê Îsa Mesîh ne diyaneta bavê we hatiye we xelas bikê û hesêb kê keç û kurê xwe we nexwazê ku yek jî kê mûk jî ji porê serê we bikevê dixwazê ku her roj tu bin stargeha wî de bê û destê wî pîroz ser te bê û hezkirina xwe bikê nava dilê te û te hembêz bikê birê xwe yê pîroz. Gotinê xwe dayê wî dijî karê bêjê birayê Cemîl Kerem ke. Erê payvê min ê dawî ez dixwazim vê ji temaşevanan re bêjim. Bila guhdariya payva Xwedê bikin. Fedê Xwedê ji hemûyan hez dike. Bi rastî Amîn. bila tu kes nefikire bêje gelo ma Xwedê jî ji me hez dike. Xwedê ji we hemûyan hez dike. Xwîşk û birayên min, temaşevanên me yên hêja. Xwedê dibêje payva xwe de dibêje xwezî ew mirovên ku me efirandine şehreza bûna û li ser paşeroja xwe bifikirîne, li ser jiyana xwe ya herheyî bifikirîne. Îro me çend tişt Încîlê gotin, lê dîsa biryar destê we de ye, eger hûn bi xwe bi xwe re durist û samîmî bin, hûn dilê xwe ji Xudan Îsa Mesîh re vekin, wek niha min jî min got, birê me Elî jî got, bi rastî jî Xudan Îsa Mesîh dîn û diyanet neanîne, dîn û diyanet cihêtiyê dixin nav mirovan, û tu mirov nikarin bi dîn û diyanetan xilas bibin, lê dema em hemî baweriya xwe bi Mesîh tînin, em ji kîjan netewî, ji kîjan gelî, ji kîjan nijadê bin, ji kîjan bîr û baweriyê em hatibin, em dibin xwîşk û birayên hev, em dibin zarokên Xwedê, kur û keçên Xwedê di mana ruhanî de, bila tu kes vê çewt fêhm neke, û em dibin xelkê mala Xwedê. Amîn. Tu zanî, hûn zanin Xwedê padîşahiya xwe dida zarokên xwe. Îro ez bêjim milkê min, malê min, milkê min hebe, ez didim zarokên xwe. Xwedê jî dema em dibin zarokê wî, ew dibe bavê me yê ezmanî, para me dixe padîşahiya xwe. Ji bo wî wê yekê hûn jî şehreza bin û guhdariya peyva Xwedê bikin û bi xwe re durist bin. Bi rastî jî Xudan Îsa Mesîh Xilasiyê pêşkêşî her yek ji we dike, dibêje, Vaye, min canê xwe ji bo te daye, min deynê hemû gunehên te daye, xilasî hazir e, qebûl bike. Û di peyva Xwedê de dibêje, Her kesê ku gazî navê Xudan bike, wê rizgar bibe. Ev qas hêsanî ye, binêrin, dema hûn ji dil û can bêjin, Ya Xudan Îsa Mesîh, ez jî îro bawer dikim ku tu ji bo gunehê min jî miriyî, tu hatiyî vê dinyayê, min jî qebûl bike. Ew ê we qebûl bike, wê dilekî nûp û nû bide we, mîna birê me Elî got, û hingê wê hemû qanûnên xwe ew bi xwe wê li ser dilê we binivîse û hûn bi xwe Ruhê Pîroz jî wê berê berê we û hûn ê bikevin jiyanek bextewar. Em nabêjin hingê hemû tangahî pirsgirêk wê biçin, pirsgirêk dîsa wê hebin, lê belê dilê we wê rehet be, wê tije şahî be, ronahiya Xwedê wê bikeve hundirê we, hûn ê bizanin çaxê hûn ji vê dinyayê herin, para we di padîşahiya Xwedê de heye, hûn xilas bûne, jiyana we ya herheyî heye. Em pir spas dikin ji bo ku we guhdariya me kir. Em rêz rêzê ji we re digirin, em ji we hez dikin, ji tevahiya dilê xwe em ji we hez dikin û em ê ji bo we hemûyan dua bikin ku Xudan we pîroz bike, we bextewar bike û bextewariya xwe û pîroziya xwe bixe malên we hemûyan û destê wî li ser we û xebata we û hemû kirinên we yên qenc be. Yanî kirinên kirinên we pîroz bike li gor daxwaza wî wek me gotî ji xwe mirov hêza xwe nika kirinên qenc bike lê dema hûn bibin dara qenc hûn ji nû ve biwelidin bibin dara qenc we bivê û nevê kirinên we wê qenc bibin ji ber ku hûn êdî nikarin tiştê xirab hûn bi xwe naxwazin bikin. Hûn bi xwe naxwazin bikin. Hûn bi xwe ji dilê xwe hûn ê dijminê xwe jî bibexişînin. Haleluya. Hemûyan pîroz bike û ez spasiya xwîşk û birayên me yê ku ev bername amade kirine ez spasiya wan jî dikim. Hûn hemû bimînin xêr û xweşiyê de heta bernameyeke din Xwedê we hemûyan re be. Amîn. Spas birayê Cemîl. Û çend çend axiftinê ê mirovan hebû yanî hin dibêjin yanî weke min got yanî çawa yanî dibêjin mirovê dinyayê yanî ser diyaneta wan em yanî me got yanî ji ser diyanet diyanetek nikare me xelas kê diyanet me nagihînin hev diyanet navberiya me cude me ji şevde veqetînin û nehîlin ku dostaniya mirova çêbê yanî heta ku jî çiqas jî mirov dixwaze bigihîne hev de nikare mirov bigihîne hev de lê Xwedê karî zarokê xwe bigihîne hev de Mesîh dibêje ez ê her çar aliyê dinyayê pazê xwe ez ê bînim bigihînim hev de. Yanî Xwedê kar dike ji bo Xwedê li dirê mirov heşînê yekî tenê ku li Xwedê gerehê karin bipirsin ji kê. Gelek dikarin bêjin bêjin ji kê bê ya mirovê dinyayê Karê bêjê bêya Xweda ma diyaneta qestê de ev cem te ya yan jî Xwedê tu kî ya Xweda yanî karin pirsê ji Xwedê bikin mirov karê Xwedê pirsyar bike Xwedê neguhî negirtîne Xwedê deng dike Xwedê dibînê Xwedê karê biaxiva Xwedê karê bersiva te bidê wexta tu Xwedê bigerhê ji ber wê kê diyanet nikarê bersiva te bidê diyanet garê gele tişta ji tiştê ku herf û edetê ku wan gotina bînê bes Kesek nikare bersiva te bide ji Xwedê pê ve. Her mirovê li Xwedê bigerhê ê Xwedê nasî bike. Yanî ne got dibêje ez ê bêjim wisa wisa ne Xwedê wê pawakî wê per bikeve dostaniyê ku bi rastî jî kê zanibe ku ev Xweda bersiva te da û ji te hez dike û dixwaze îro bibe kurê wî ê keça wî ya zimana ya ebedî roja ku tu ji qaqilkê xwe cesedê xwe ji goştê xwe ji bedena xwe tu derkevê tu bimirê Ruhê xwe tê wê herê patişaya Xwedê ji gor berga mirov bedenê hatiye guneh bes ji ruh ve Mesîh dixwaze ruhê pîroz me bike ji nû ve me hilgirê ji bo em bibin zarokê Xweda ruhê me em xelas bibin ji gunehê xwe. Weke birayê Cemîl jî te got te got mirov guneh ruhê pîroz bistînê nikarê başiyê bike ruhê pîroz em karin ji mirovê dijî bikin em karin xwe ji dinyayê dûr bixin. Dinya çi ye? Dinya pîsiya, derewa, bêbextiya, zinêkariya, yanî şadebûna nerast. Ev qatiş hemû tijikê ji bedena mirov ji Adem hatiye heta îro jikê îblîs, rihê pîs karê xwe di mirov ve dike. Lê wexta ku mirov yanî gelek can hene dibin niha bê Suryanî ev filan kes bê van kes ev Mesîhî ye. Na. Eger Mesîh çi dibêje? Dibê bi emelê we mirov pê zanibin hûn şagirtiyê min in û zarokê min in. Van ê werê diyarkirin. Û ya duyemîn jî kê ez spasiya temaşevanê xwe hemiçka dikim. Hin hene misilman dibêjin la îlaha illallah. Bawer be heta sibî te êvarî tu bêjî la îlaha illallah û navbera te û Allah de ne ne îşê min pê tune ya. Dikarê bêjê bê la îlaha teneke jî kê. Ew îşê min pê nina lê em zanin ku Xweda yek e û Xweda pîroz e, Xweda ji mirova te ve dike. Xweda ne bi gotina mirova tê rehmê, Xweda ji dilê xwe û pirtûka pîroz dibêje Mesîh hew pehîş dinyê kir û hat dinyayê ku ji bo me tevda me xelas bike ji vê tariyê. Heftiya din, em bêjin şemiya din Xweda Mesîh we pîroz ke û hêvîdar im ku heta hingî jî kê em li ser ji bo we amade bin. Em ê werin dîsa jikê ser beşê zendî û birayê me Nîhat ew jikê Kurd e wê hingî bersiva gelek tiştê dijî bidê çima ew Kurd e ew jikê Îsa Mesîh qebûl kir, çima Îsa Mesîh xelaskarê xwe qebûl kiriye û çima hatiye jiyana xwe daye pey Îsa Mesîh ew jikê wê bikeve ser beşê zendî wê bersiva we bike. Hûn gelek ji we jikê karin pirsyar bikin em karin bersivê we bidin. Bi Xweda bixwaze û Xweda qewetê bide me em karin bersiva we bidin bi Xweda bereketê jî bike di wê rojê de em hemû çik em dixwazin ku dîsa bi ser beşê zendî em kar bin ji ber ku birayê Nîhat jî û gelek kar dike na miletê Kurd de ji bo azadiya miletê Kurd ku feqîr û belengaz em hemû çik hatine xapandin ku hetik kirina şivanê derewîn dana pêşiya wan dibêjin em şivanê wa Mesîh dibêje ji min û pê ve şivanê qenc tune ez im şivanê qenc û bi rastî jî kê Mesîh tenê şivanê qenc e. Miletê Kurd tevahiya miletê Kurd Xweda Mesîh we tev de pîroz kê Xweda Mesîh we bereket kê û miletê dinyayê teva jî kê Lê weke Pawlos dibêje, Ez gelekî ji miletê xwe dikim, xwezka min ji wê rojê bîmî ku miletê min ê Kurd bi bavê xwe re zimane nas bike, Îsa Mesîh were azadî û rizgariya ruhê xwe û xwedan hemû çik milet tevaya miletê Kurdistanê jî kê, Kurda teva jî kê û hemû çik mirovê dinyayê teva jî kê, xweda wan pîroz û bereket bike û rihetî û aştiya xwe bike nava dilê wan û ew aramiya wî û hezkirina wî û aşîtiya wî werê mala we hemiçka ê guhdar û ê neguhdar jî kê em spasiya we dikin û Xwedê ji we hez dike hûn xwezika min bûye ku hûn zû bigihîjin vê hezkirinê berî ku dergeh herê. Em spasiya we teva kin. Birayê Cemîl daxwazî te hebin em karin dîsa we bikin jê pêt em ê em dawî hat bernama me heta heftiya din ku me got birayê Nîhatê were ser bernameyê ew ê hingî wê ser serhatiya xwe jiyana xwe wê xeber bide çima Îsa Mesîh qebûl kiriye. Kerem ke bira. Erê daxwaziya me ev e, Xudanê me wek ku dibêje ka çawa min ji we hez kiriye hûn jî wisa ji hevûdu hez bikin û dibêje dema hûn ji hevûdu hez bikin hingê xelk wê bizanin Hûn şagirtên min in. Û wek te jî te got hingê em dibin zarokên Xwedê û hingê cihêtî û ev êdî di nav me de namîne. Ez ji bo hemû gelê me yê Kurd jî û ji bo hemû xwîşk û birayên me yê ku ji çi bîr û baweriyê hatibin vê dixwazim bila bi hevûdu re ka çawa ji xwe hez dikin bila wisa ji hevûdu û ji cîranê xwe jî hez bikin û ev jî ne bi alîkariya Xudan be Mirov nikare vê yekê bike. Bila Xudanê me ji ezmana hezkirina xwe bi rêberiya Ruhê Pîroz birijîne dilê we ku hûn bikaribin ji wî û ji payva wî hez bikin û ji xwîşk û birayên xwe. Ew dibêje yê ku ji min hez bike wê payvên min bîne cih. Emrên min em emrê wî çi ye? Emrê wî bi rastî ev e. Dibêje emrê min ev e ka çawa min ji we hez kir wisa ji hevûdu hez bikin. Di hezkirinê de xerabî tune. Qet xerabî, hezkirin xerabiyê ne li cîranê xwe û ne li tu kesî nake. Hezkirin qerektêrê Xwedê ye, Xwedê bi xwe ye. Hûn hemû bimînin di hezkirin û dilovaniya Xwedê de. Destê wî ser serê we be. Pir spas ji bo wî we jî birê Elî ji bo yê ku ev bername amade kirine. Bo te jî kê spas kim birayê Cemîl, xêr û silamet û her rê birayê delal. Xweda te bereket kê malbata te tev de û em kêm çavê te birayê ezîz ji bo xizmeta te jî kê karê gotikê Ji bo mirova dinyayê ku ew jî bigihîjin azadiyê, rihê xwe, Xwedan te jî kê bereket kê birayê min û bimî xêr xweşiya Xwedan Mesîh de em ê bernameke di em ê dîsa bibîn birayê Cemîl. Şev baş birayê min. Ser çavê min Xudan bi we re jî be. Heta bernameyek din. Spas bira. Şev baş. Spas. Bay birê min bay.